Dema xweş be bînerên hêja îro 20 Tîrmeh 2021 ji rojan roja sêşemê û roja destpêkê ya ji cejna Qurbanê ye. Em destpêkê cejna Qurbanê li we bînerên hêja pîroz dikin û em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de li seranserê cîhanê bûyer û geşedanên herî dawiyê jî ji we re pêşkêş bikin. Belê careke ne dema xweş be bînerên hêja me dixwest îro em bi pîrozbahiyên cejna qurbanê dest pê bikin. Şahî û rengîniya di cejnê de ku li seranserê cîhanê derketiye pêş bênên li ser ekran û ji we re pêşkêş bikin lê careke din çeteyên DAIŞ'ê bi hovîtiya xwe ev cejn jê kirin cihê xemgîniyê. Lê herêmeke ku li bajarê Sedir yê Rojhilatê paytexta Iraq Bexdayê teqîneke bihêz rû da di encamê de 35 kes mirin û zêdetirî 60 kes jî birîndar bûn. Careke din li pişta vê teqîna hovane çeteyên DAIŞ'ê derket. Di demeke ku civaka Îslam amadekariyên cejna Qurbanê dikirin de, agahiyeke biêş hate bihîstin. Paytexta Iraq Bexda bi dengê teqînê hejiya. Teqîn li cihê bazara giştî pêk hat. Di demeke ku welatiyan pêwistiyên xwe yên dawî ji bo cejna Qurbanê dikirin de, êrîşeke xwekujiyê pêk hat. Teqîn li sûka bajarê El Sidir yê rojhilatê paytexta Bexdayê rû da. Li gorî agahiyên destpêkê 16 kes jiyana xwe ji dest dabû. Lê bi derbasbûna demê re bîlançoya kesên qurbanî giran bû. Herî dawî hate ragihandin ku jimara qurbaniyan derketiye 35an. Ji ber rewşa giran ya birîndaran fikar heye ku jimara miriyan zêde bibe. بسم الله الرحمن الرحيم في البداية أعزيكم وأعزي الشعب العراقي أعزي نفسي. Piştî teqînê, Serokwezîr û Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar Mustafa El Kazimî civînek ewlehiyê ya awarte li Navenda Fermandariya Operasyonê ya Bexdayê li dar xist. Li gorî ajansa AFP'ê, DAIŞ bi riya kanalên Telegramê yên girêdayî xwe daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de got, çeteyekî wan yê bi navê Ebû Hemze El Iraqî xwe di nava sûkê de teqandiye. Belê cejna Qurbanê li Mekke û welatên cîhanê hate pîrozkirin, 60,000 heciyên ku li Mekkeyê bûn nimêja xwe li Kabeyê kirin. Nimêj di nava tevdirên parastina ji vîrosa Covid-19an de pêk hat. Tevî heciyan, şêwirmendê Qiralê Erebistana Siûdî Selman bin Ebdulezîz û şandeyeke giştî ya welat jî amade bûn. Xutbe ya cejnê jî ji aliyê Meleyê Kabe û di heman demê de endamê Konseya Zanyarên Mezin Şêx Bandar Bilal ve hate dayîn. Li Filistînê jî nimêj jî herî mezin ya li Qudisê pêk hat. Bi hezaran Filistînî ji bo nimêja cejna Qurbanê li Mescîdê Aqsa kom bûn. Filistîniyan piştî nimêjê li dijî Yahûdiyên fanatîk ku di nava hefteyên dawiyê de li ser malên Filistîniyan de girt, Çalakiyek pêk anîn. Li Almanya bigire heta Fransa, Îtalya û parzemîna Asya, Afrîka û gelek welatên civaka Îslamî cejna xwe ya Qurbanê pîroz kirin. Bilê her di demeke ku aloziya navbera hikûmeta Efxanistan û Talîbanê dewam dike de alozî vê carê kûrtir bûye di roja yekemîn ya cejna Qurbanê de di nimêjeke li paytext Kabulê ku serokkomar jî lê amade bû de êrişeke bi rokêtan pêk hat. Li gorî ajansa Reutersê li gorî medyaya herêmê di êrişê de kesek birîndar bûne. Kesek birîndar nebûye. Tevî teqînê Serokkomar Eşref Xanî û gelek kesên din li dora wî nimêja xwe domandin. Roketeke ku li dora heştê sibehê hate avêtin di hemû noqteyên herêma Kesk ya ewlekariya bilind de hate bihîstin. Li herêma Kesk koşka Serokkomariyê û nûnertiya dîplomatîk hene. Wezîrê Karên Navxweyî yên Efxanistanê Mirwais Stankzai jî got, Îro di dijminê Efxanistanê roket avête noqteyên cuda yên Kabûlê. Li gorî dîtinên medyayên destpêkê kuştî û birîndar tune. Koşka Serokkomariyê gelek caran bû armanca êrişan. Êrişa herî dijwar jî di meha Kanûnê de pêk hatibû. Li gorî rapora îstixbarata Artêşa Dewletên Yekbûyên Amerîka, Piştî vekiştina hêzên Amerîka û NATO ji Kabulê bi dawî bû, di nava şeş heta 12 mehan de wê welat bikeve destê Talîbanê. Di nava hefteyên dawiyê de Talîbanê lez daye pêşdeçûnên xwe yên li Efxanistanê. Tevgera Talîbanê îdia dike ku 85% xaka welat di destê wan de ye. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Belê di berdêla pereyan de em dixwazin leşkerên xwe li Efxanistanê bihêlin. Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê Erdogan bi vê gotinê nirxê hebûna leşkerên Dewleta Tirkiyeyê diyar kiribû. Erdogan herî dawî ragihand ku ji bo ew li Efxanistanê bimînin sê merc diyar kiriye û got, Piştevaniya lojîstîkî bikin û çi ji destê hêzên NATO yên li Efxanistanê de jî radestê wan bikin. Di demeke ku welatên Ewropa û Amerîkayê ji Efxanistanê baz didin, dewleta Tirk di mayîna xwe ya li welat de israr dike. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan careke din daxwaza mayîna hêzên xwe li Efxanistanê kir. Erdogan di gera xwe ya li herêma Qibrisê ya dagirkirî de axivî û got, Ger şert û mercên me werin bi cih anîn, em wekî Tirkiye difikirin ku balafirgeha Kabûlê bi rê ve bibin. Erdogan sê mercên ku ji Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê têne xwestin jî wiha rêz kir. Di xala dîplomasiyê de ew ê di têkiliyên dîplomatîk de bi me re be. Di xala lojîstîkê de ew ê ji me re derfetên xwe seferber bike û di warê lojîstîkê de hemû hêz wê tiştê xwe radestî Tirkiyeyê bike. Her wiha dê pirsgirêkên darayî û îdarî jî hebin. Di vê xalê de ew ê piştgiriya pêwîst bidin Tirkiyeyê. Talîban jî di her firsendê de nerazîbûna xwe ya li dijî hêzên biyanî yên mayîna li welat dike. Di dema derbasbûyê de rêveberên Talîbanê ragihandibûn ku piştî 11 Eylûnê her hêzeke li Efxanistanê bimîne wê weke dagirker bibînin û bibe armanca hêzên wan. Amerîka wê leşkerê xwe yên dawîn di 11 Eylûna 2021 an de ji Efxanistanê bikişîne. Tirkiye ku niha 500 leşkerên wî li wî welatî hene, hêj hêzên xwe venekişandiye û bi hejmara leşkerên xwe yên niha welatî herî zêde leşkerên xwe li Efxanistanê heyî ye. Di demeke ku pêvajoya aştiyê ya li Efxanistanê di rewşeke nediyar de ye, şereke tund di navbera hêzên ewlehiyê û Talîbanê de dewam dike. Talîbanan di êrîşên xwe yên ku hefteya dawiya Hizêranê zêde kirî de bi awayekî giştî navçeyên li nêzî sînorê Ozbekistan û Tacikistan kontrol kirin. Talîbanên ku deriyê sînor ê Xeyretan yê herî stratejîk bi Ozbekistanê re kontrol kirî, êrîşên xwe yên li ser başûr rojavayê parêzgeha Xeznî zêde kir. Belê her di demeke ku merasîma bîranîna ji bo felaketa ku ya baran û lêhiyê bi ser Ewropa de anî merasîmek hate lidarxistin. Li Brukselê Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel û 27 balyozên Yekîtiya Ewropayê yê merasîmek ya bîranînê lidarxistin. Li seranserî Belçîka dema ku saet bû duwazdeyan deqeyekî rêz hate girtin. Heman demê de deng veda û al hat heta nîvê hatin daxistin. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel û balyozên 27 welatên Yekîtiya Ewropayê li avahiya konseyê hatin gel hev û beşdarî merasîmê bûn. Li Vêrvêrs jî yek ji bajarên ku herî zêde bandora lêhiyê lê kirî merasîmê berê destpêkê pêk anîn. Qral Philippe, Serokwezîr Alexander De Croo, Wezîrê Karên Hundirîn Annelies Verlinden, Walî, şaredar, tîmên agirkujiyê, ambulans û rayedarên parastina sivîl jî di merasîmê de amade bûn. Hikûmeta Belçîka ev roja şîn ya netewî ku ji bo qurbaniyan karasetê ku heya niha 31 kesê jiyana xwe ji dest daye ragihandibû. Di lêhiya ku herî zêde bandor li Almanya û Belçîka kirî de zêdeyî 200 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Her wiha bi sedan kes jî winda bûn. Almanî û Belçîkî piştî vê felaketê niha jî hewl didin hilweşîna heyî xwe komî ser hev bikin. Belê ji parzemîna Ewropa em bi parzemîna Asya dewam bikin û di Asya de jî em bi Rûsyê berdewam bikin. Rûsya di warê parastina ezmanî de dixwaze serkeftinê nû bi dest bixe. Berpirsên Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihandin ku wan sîstema parastinê ya esmanî ya S 500 bi awayeke serkeftî ceribandine. Rayedarên Wezareta Parastinê ya Rûsyayê diyar kirin ku di dema ceribandina nû de pergala parastina hewayî S 500 bi serkeftê li armanceke balîstîk a lezgîn xistiye. Rayedaran anîn ziman ku hedef hatiye îmhakirin. Di heman demê de da xuyakirin ku di encama ceribandinê de hemû taybetmendiyên taktîkî û tektîk yên pergala nifşa nû ya S 500 hatine piştrastkirin. Sîstema S 500 bi armanca hemû têkbirinên hemû alaf û pergalên hewayî yên xeternek hatiye pêşxistin. Rêveberên pêşvebirên pergalê Almans Anti di daxuyaniya xwe ya meha Nîsanê de ragihandibû ku ew xebata xwe ya S 500 diqedînin. Wezareta Parastinê jî diyar kiribû ku ceribandinên pergalê tenê Plan kirine ku di sala 2021 de biqede û di heman salê de jî ji hêla artêşa Rûsyeyê ve were bikaranîn. Qiralê Urdunê Abdullahê Duyemîn serdana Dewletên Yekbûyên Amerîkayê kir û li Koşka Spî bi Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden re civiya. Qiral Abdullah û Joe Biden doh li têkildarî peywendiyên navbera Amman û Washingtonê yên di serdema Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump de sar bûyî axivîn. Qiral Abdullah ji ber alîkariya Amerîkayê ya piştevaniya welatiyê wî û taybet li ser mijara vîrusa koronayê spasiya Joe Biden kir. Li ser peywendiyên Urdun û Amerîkayê de jî Abdullah wiha got, Em her dem weke du hevbeşên bihêz bi hev re xuya dikin. Me weke te jî got, gelek zehmetî li beşa xwe ya li cîhanê kiriye. Wiha bawer in gelek ji me li beşa xwe ya li cîhanê amade ne, li şûna Amerîkayê wê erkê wê bigirin. Hûn her dem dikarin pişta xwe bidin min û welatên min û hejareke, hêjmareke zêde ya hevkarên me girê bidin ku em dikarin bi serkêşiya te gelek tiştan bi dest bixin. Tevî bangawaziya hikûmeta Kanada hêrsa li dijî kinîseyan bi dawî nabe, li bajarê Sûrî yê eyaleta British Columbia kinîseyeke din hate şewitandin. Li bajarê Sûriyê agirê ku bi dêra Ortodoks a St. George Capital ketî di nava demeke kin de li dêrê belav bû. Serokê Karûbarên Tîma Agirkujiyê jî dibêjin heta niha sedemê şewatê nayê zanîn. Ji bo vê yekê jî wan dest bi lêkolînê kiriye. Piştî dîtina gorên bênav yên zarokan li bin kinîseyan hêrsa gel zêde bûbû. Di nava du mehên dawiyê de 11 kinîseyên biçûk û mezin hatin şewitandin. Her çiqasî tîmên agirkujî û polîsan bûyer bi guman bi nav kiribe jî lê heta niha ti kes ji ber vî yekê nehatiye binçavkirin. Serokwezîrê Kanada Justin Trudeau û hin serokên xwecihî yekê Tirmêhê gotina şewitandin û xerakirina dêrên Katolîk nerê ya çareseriyê bûyera derbas bûye. Cara yekeme 29 Gulanê gora zarokên li baxçeya dibistanê kinîseyên yên li bajarê Columbus yê eyaleta British Columbia hatibûn dîtin. Di gorê de cenazeyê 215 zarokan hatibû dîtin. 24 ê Hezîranê 751 û sihê Hezîranê jî cenazeyê 182 zarokan hatibûn dîtin. Bi derketina van bûyeran re hêrsa li dijî kinîseyan zêde bûbû û di nava demê de derbasbûyî de ji gelek kinîseyan li Kanada hatibûn şewitandin. Belê di tora duyemîn a hilbijartina Serokdewletê Peroyê de çepgir bi ser ketin êdî Pedro Castello bi awayeke fermî bû Serokdewletê Peroyê. Li gorî daxuyaniya ku ji aliyê Dîwana Hilbijartinê ya Netewî JNI ve hatiye dayîn, di tora duyemîn a hilbijartinê de pêşbazî di navbera du namzetên herî zêde deng standî de pêk hat. Partiya Peru ya Azad a Castello 8 milyon û 836 hezar û 380 deng standin û ji bo vê yekê jî ev dike rêjeyeke 50.12%. Tora destpêkê ya hilbijartinê 11 Nîsanê pêk hatibû. Di encama hilbijartinê yên piştî 43 rojan hatin ragihandin de rikberê Castello yê Partiya Hêza Popîler Kukio Fujimori jî 44.58% deng standin. Kukio Fujimori ji ragihand ku ew encama hilbijartinê dipejirîne. Fujimori beriya niha li hemberî 200 hezar dengê nerazîbûn nîşan dabû. Namzetê ku di hilbijartinê de bi ser ketî, wê di salvegera serxwebûna 200 emîn a Peroya ku roja 28 Tîrmehê ye hikûmetê dewr bigire. Ev hikûmet jî wê di navbera salên 2021 heta 2026 an de jî li ser erkê kar be. Li cihekê germahiya rojê û li cihekê jî barana zêde û lêhî cîhana me di nava salên dawiyê de demê xwe yê herî zêde bi nakok dijî, êdî ne bihar weke xwe maye û ne jî havîn Ajansa Enerjiya Netewî EIA jî li ser rewşa heyî hişyarî da û got, Emîsyonên karbonê heta 2023 an wê bigihêje asta xwe ya herî jor. Welatan di dema pandemîna Covid 19 de ji bo karker û karsaziyan ji 14 trîlyon euro bêtir alîkariya derayî veqetandin. Çavdêriya veguhestina domdar a Ajansa Enerjiya Navnetewî dît ku tenê 380 milyar dolar ji vê yekê ji bo projeyên enerjiya paqijî hate peydakirin. Desteya Navhikûmî destnîşan kir ku eger hemû nexşeyên xerckirinê werin bicihkirin, dê belavkirina karbonê ya cîhanî di sala 2023 de bigihêje astên rekorê û dê di salên paşîn de jî zêde bibe. Diyar bû ku bi tevahî qirêjbûna karbonê li gorî Peymana Parîs ya Avhewa ku yek bêhnok pênc bû. Lê ev yek wê sê bêhnok pênc milyar ton karbon zêdetir be. Rêveberê IEA Fatih Bîrol diyar kir ku her çend hikûmetan ji bo enerjiya paqij soz dane jî di warê piştgiriya derayî de gavên pêwîst nehatin avêtin. Netewên Yekbûyî dibêje, ji bo guhêştina armancan derxistina yek bêhnok pênc germahî pêwîst e emîsyonê heta sala 2030 an her sal jî 7% daxin. Tevî ku karantînayên pandemîn û qedexeyên rêwîtiyê li gorî sala derbasbûyî kêm bûbû jî, lê dîsa jî komkojiyên gazên germik ên gerstêrk di atmosfera erdê de zêde dibin. Di demeke ku Amerîkaya Bakur ketiye bin bandora pêlên germ, li bakurê Ewropayê jî lehiyeke bêhempa tê dîtin. IEA di Hezêranê de ragihand ku ji bo cîhan di sala 2050 de bigihêje bêalîbûna karbonê, pêdivî ye ku veberhênana şînkahiya salane ji heft qatan zêdetir bibe. Di rapora veberhênana paqij de hate diyarkirin ku pêwîste 150 milyar dolar ku sala 2020 an hatî diyarkirin heta sala 2030 bigihêje yek trilyon dolarî. Hefteya borî zêdeyî sed welatên pêşketî ji bo aboriyên dewlemend xwestin ku soza xwe ya deh salî bi cih bînin ku salane sed milyar dolar bide kesên ku li pêş guherîna avhewa ne. Birêvînerên hêja me hewl da di nava 20 daqiqan de bûyer û geşadanê herî sereke careke din ji we re pêşkêş bikin û em li vir xatirê xwe dixwazin dibêjin heta roja pêşemê bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.